Nivîskar û civaknas İsmail Beşikçî di çarçova çaremîn pêşengeha Pirtûkan a Diyarbekirê de li ser dîroka Kurdan û gelên Rojhilata Nêz konferansek da. Daha önceki yıllara nazaran bugün Kürtleri, Kürdistan'ı çok daha rahat bir şekilde konuşuyoruz. Bu konu üzerinde çok daha rahat tartışmalar yapıyoruz. Bunun temel nedeni işte bir gerilla mücadelesi. İsmail Beşikçî di destpêka gotara xwe de îfade kir li gorî 25 sal berê li ser Kurd û Kurdistanê êdî dikarin bi azadî nîqaşan bikin. Birêz Beşikçî diyar kir divê bê zanin ku ev bi saya tekoşîna gerîlayên Partiya Karkerên Kurdistanê ye. Ne tek başına Ermeni sorunu ele alınabilir, ne tek başına Asuri Kürt Süryani sorunu ele alınabilir, ne de tek başına İsmail Beşikçî destnîşan kir coğrafyaya ku Kurd, Ermenî, Suryanî, Êzdî bi hev re li ser jiyanê di dîrokê deweka Rojhilata Nêz hatiye binavkirin. û got lewma dema ku em qala pirsgirêka Kurd dikin divê bê zanîn ku em nikarin vê pirsgirêkê ji pirsgirêka Ermeniyan cuda bibînin. Hemû li hev bandor kirine û bi hev re girêdayîne. Ev dîtin feraseta prosesa dîrokî ye. Civaknas Beşikçî da zanîn ku Kurd di dîrokê de sê caran hatine perçekirin û wiha dewam kir. Bir ulus durmadan böyle bölünmenin, parçalanmanın, paylaşılmanın hedef oluyorsa o ulusun bir zaafı vardır. Çok büyük bir zaafı vardır. İşte düşman güçler. Ger neteweyek di dîroka xwe de gelek caran hatibe perçekirin, ev tê wê wateyê ku di wê netewê de kêmasiyek heye ku her carê bi parçebûnê re rûbirû dimîne. İsmail Beşikçî got, ji bo ku Kurd hay ji vê kêmasiyê hebin, divê xwedî feraset û zanyariya dîrokî bin da ku pêşî li vê kêmasiyê bigirin. Birleşmiş Milletleri kuranlar Kürtlerin sesini duymadı, duymak istemedi. Kürtlerin çığlığını duymadı. 1920'lerde değil mi işte Şeyh Mahmut İngilizlere karşı yoğun bir savaş içerisindeydi. İlk savaş uçağı arkadaşlar İngilizler tarafından. Sosyolog Beşikçî helwesta devletan a li hemberê Kurdan jî rexne kir û got dema ku Şeyh Mahmud Berzenjî li hemberê Brîtanyayê serî hilda, Brîtanya kimyasalê avêt ser Kurdan. Ev cara yekê bû ku bi teyaran gaz davêtin. Lê cemiyeta netewên yekbûyî a ku ji bo aştiyê hatibû avakirin, çavên xwe, gohên xwe li hewara Kurdan girt. Li Mehabadê jî, li Helepçê jî dewletan çavê xwe li Kurdan girtin. Birêz Beşikçî balê da ser giringiya dewletîbûnê û got hejmara Kurdan 40 milyon e, li hê jî ne xwedî dewletin. Bela ku dewleta wan tune bê xwedî tên dîtin. Lewma dewletên Rojava çavên xwe li sosretên ku li ser Kurdan tên kirin digire. İsmail Beşikçî destnîşan kir di dema Osmaniyan da Partiya İttihat û Terakiyê xwestiye ku di sînorê Osmaniyan da li ser esasa Tirkbûnê dewletek nû ava bike. Ji bo vê armancê jî ew gelên ku ne Türk û Misliman bûn, ji bo wan aseng bûn. İsmail Beşikçî da zanîn di sala 1915 de li gorî lêkolînek wê demê ji sedî 9.6 sermaya heyî a dewletê a Rum û Ermeniyan bûye. Birêz Beşikçî got lewma ew partî him li ser hizra dewleteka li ser esasê Tirkbûnê him jî ji bo sermaya wan bike dest, tehcîra Ermeniyan da destpêkirin û zorê bir ser Roman. Birêz Beşikçî îdia kir bingeha dewlemendiya burjuvaya Tirkiyeyê sermaya Rum û Ermeniyan e. Her wiha got dewlemendiya axa û begên Herêma Kurdan jî li ser malê Ermenî û Suryaniyan hatiye avakirin. İşte Kürt diye bir halk yoktur, Kürtçe diye bir dil yoktur. Ben bunları söylüyorum. Sen de bunları kabul edersen, sen de bunları söylersen senin Ermenilerden kalan bu malları İsmail Beşikçî wiha dawamî da gotinên xwe. Di tehcîra Ermeniyan da dewletê hinek eşîrên Kurdan bi kar anî. Ew axa û eşîrên ku di tehcîrê de alîkariya dewletê kirin destan ser mal û milkê Ermeniyan. Dewletê jî çavê xwe ji wan re girt bi şertê ku ê li ser dexwaza dewletê tev bigerin. Sosyolog û nivîskar Beşikçî destnîşan kir rêber û pêşengên Kurdan ên wekî Şeyh Saîd jî bela ku ji bo doza Kurdan serî hildan hatin cêsakirin. İsmail Beşikçî di dawiya axaftina xwe de got ji ber hindê pirsgirêka Kurd û Ermenî di nav hev geriya ye. Lewma jî em nikarin bêjin ku ev pirsgirêk di eslê xwe de ji hev cuda ne. Xecîcan Farqîn, Dengê Amerîka, Diyarbekir.